Dayikeke ji Kobanê ku dibêje temenê wê 86 sal in, du zarokên wê li Almanya dimînin, lê ev du sal in ku ew dayika Kurd li Yonanê asê maye. Bi tenê ye. Ne dikare xwe bigihîne zarokên xwe li Almanya, ne jî dikare vegere Kobanê. Navê wê Xerîbe Şiblî ye. Li gorî ku di nifûsa wê de jî hatiye nivîsandin, ew di sala 1942 de ji dayik bûye, lê ew dibêje ew ne 79 salî ye, lê 86 salî ye. Dayika Xerîbe berê xwe dide kameraya ku cîranekî jê re girtiye, bi riya Rûdawê bang dike ji bo ku hinek xwedî lê derkevin û bikaribin wê bigihînin zarokên wê. Kurê wê Mislim jî ku li Almanya dimîne ji Rûdawê re got wan muhamî avukat girtine ji bo ku diya xwe bibin cem xwe. Lê ev du sal in pirsgirêka wê nehatiye çareserkirin. Perîşan bûye bi rastî ew dayika li wê derê bê xwedî ye, kesek tune nanekî jê re çêbike. Binêrin dayika Xerîbe çi dibêje. Xerîbim ji welatê Kobanî me, anê dilbixûn, anê qurban, ez xerîbim, tenê me. Ez nika çîveke xwe bikim, nika karekî xwe bikim, zimana nizanim, ne kanim herme dikana, ne kanim herme tiştekî. Ez a werge binê xêni da me, bi şev tenê radikevim, xulemîş dibim, ez ixtiyar im, ez zarî xwe te, zarî min telef dikine. A Xwedê rehmekê ber dilê giyan ke min bişînin, min bişînin, ez zarî xwe dixwazim e. Yala yala ez ixtiyar im, nikarim karan bikim, nikarim ez zarî xwe telef dikim, dixwazim. Emrê me 86 in. 86 in. Ez ixtiyar im, nikarim karekî bikim anê. A nikarim bikim. Zarî xwe dixwazim, sebra min in, ez an me ba zarî xwe sebrê min were. Ez ji cîrana xaltê me, xaltê ez kurmancim li vê derê me, ez tême cem seriya lê dixim tenê xaltê wala emrê xwe ser 80 salî re însaneke emirmezin e, nexweş e, şekir pê re ye. Tenê di xaniya de îcarê tenê nabe, êvarê tenê dimîne, sebrê xwe nê. Nikane min re bêje ku çi bibe xwe bigînim de ez werim binêrim ku çi bê çi nebê. Ne bi têlefonan zanê ne tiştan. Ê min jî di zarê min hene mal e ez nikim tim deqe deqe werim. Ez yanî rûyê du car sê cara têm zimîn ji xaltî nizanê ne dikanekê ne dermanekî ku dermanê xwe bixwe pir ji hev dernaxe hîn ez têm lê dinêrim. De xaltî jî tenê nabe em dixwazin yanî her kesî kanibe yardimê bike ji xaltî re wê destê wê û zarê wê bi hev gînê. Hêvî dikim kesek hebin, dezgeh hebin, saziyên mafên mirovan hebin ku bikaribin vê dayikê bigihînin her du kurên wê ku li Almanyê dimînin.